Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî li gel kesayetiyên Kurd civiya. Di civînê de nûnerên Kobanê, Şehba, Heleb, Amûdê, Hesekê û Dirbêsiyê beşdar bûn. Pêşhateyên siyasî, eskerî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bi hev re gotûbêj kirin. Nûnerên wan navçeyên Rojavayê Kurdistanê her wiha yên Efrîn û Şehba jî daxwaza vegera cih û warê xwe kirin û xwestin rewşa wan ya xizmetguzariyê were başkirin. Koçberên Efrînê li Şehba dimînin. Kesên ku amade bûne ji Mezlûm Ebdî xwestin ku aliyên Kurdî êdî li hev werin û pirsgirêka di navbera wan de heye were çareserkirin û zûtirîn dem diyaloga Kurdî-Kurdî dest pê bike. Her wiha xwestin girtiyên siyasî jî ku di zindanên Rêveberiya Xweser de ne werin azadkirin. Zarokek û du jinên Êzidî li kampa Hol û li ser sînorê Sûriyê û Iraqê ji aliyê şervanên YPJ'ê ve şervanên jin in hatine rizgarkirin. Her du jinên ku hatine rizgarkirin yek ji wan navê wê Ezîze Xalid Elî ye ya din jî Tewaf Dawûd Çeto ye. Her du di sala 2014 de li Şengalê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibûne revandin. Ezîze ji gundê Koço ye ku komkujiyeke mezin lê çêbûbû, li kampa Hol hate rizgarkirin û Tewaf jî li ser sînorê Sûriyê û Iraqê dema ku xwestibû bireve ji aliyê YPJ'ê ve hatibû girtin. Piştî lêpirsînê eşkere bû ku Êzîdî ye û ji gundê Til Ezêr ê Şengalê ye. Zaroka Êzîdî ya bi navê Xunav jî dema ku hatibû revandin wê demê du mehî bû, li cem Ezîze mezin bûbû. Ew jî bi her du jinên Êzîdî re hate rizgarkirin. Ev jî dîmenên wan her du jin û zarokan. Rêkxistina Efûya Navdewletî Amnesty International ragihand ku bi hezaran welatiyên Êzidî hîn jî wenda ne, çarenivîsa wan ne diyar e. Di nava wan de bi sedan kes li Rojavayê Kurdistanê ne. Li gorî wê rêkxistina navdewletî 2600 Êzidî wenda bûne. Tê pêşbînîkirin ku piraniya wan li Rojavayê Kurdistanê bin, gelek ji wan li kampa Hol dimînin, ji tirsa DAIŞ'iyan newêrin xwe aşkere bikin. Rêkxistina Efûya Navdewletî dibêje, dibe ku ew welatiyên Êzidî li gel jin û çekdarên DAIŞ'ê li nava kamp û zindanên Rojavayê Kurdistanê bin, veşartîne. Her wiha pêşbînî dike ku bi sedan jin û zarokên Êzidî heta niha li kampa Holê ne û di bin tehdîda DAIŞ'iyan de dijîn.